Şeva we xweş, çaxa we xweş, silav û rêz û hurmet, hêvîdar hûn ê gelek gelek baş bin. Heger piçik moralê we xerabe bijî, hewl bidin moralê xwe mezin bikin, moralê xwe bilind bikin. Bawer bike rojê xweş û geş li pêşiya netewa gelê Kurd e. Silav rêzê xwe pêşkêşî we hemiya dikim, kesê niha li ser ekran, kesê ku wê paşê li me temaşe bikin û her wiha bi taybetî rêzê xwe yî bi taybetî jî ji kampa Maxmûrê re kekê Selîm, xwişka Bêrîtan, Sînan, li vir Selam, Şivan û gelek kesê kampa Maxmûrê silavê xwe pêşkêşî wan dikim. Û her wiha ew kurdê li kûdira cîhanê dijî, ew ê kurdê welatperwer, welathez, dilsoz, dilpak, kurdistanî. Ne mecbûr in, ne hewce ye ku filan partî bêvan partî bin. Na, bi tenê bira kurde warik be, bira kurdewakî paqij û dilsoz be, ew besê netewa gelê kurd. Sazî, partî çêdibin, Hilwedişin, tune dibin, hinek radibin, hinek dikevin, hinek dimeşin, hinek disekinin. Partî. Feqet Kurdistan mayende ye. Kurdistan her dem wê li ser vê xaka gezegenê heta ev gezegen, ev platên an jî ev dinya hebe wê welatê Kurdistan, xaka Kurdistan hebe. Feqet tiştik heye Wî çendê han hûn dizanin li Îranê fiîlen yanî fermî fermî Kurdistanê keyî. Çawa henî navê heremê Kurdistan e. Lê dewleta Tirka televizyonê wan yek anîbû ew nexşa Îranê anîbûn ser ekranê xwe CNN bû ez bawer dikim. Û ew nexşa Îranê yanî xerîta Îranê nexşa Îranê mezin bû li ser Kurdistan dinivîsand. Van ahmeqna, van van nezanna, van a alfabetna, vanê heqîqeten zirr cahîl. Xwe perçe kir heval Tirkê faşîstîn. Çawa CNN xerîta nexşa Kurdistanê bîne ser ekranê. Ketin bigre bi rezîl rêswa kirin. Were were bêexlaq in. Were neyarê Kurdan in. Yaw ez wer tim dibêjim bi şeref bi namûs ez ê bi mar re rakevim. Ez ê bi mar re dost bim. Mar. Zîha, marê pirî mezin jê re dibêjin zîha. Zîha yanî ejderha, mera kar wer bêje, ez ê bi wan re rakevim, bidim û bistînim bi tirkan re na. Piçik. Heger tirk 100% bin, ereb jî 190 in, 95 in. Yanî piçik ji tirka hebikî karin mera bi wan re bid û bistînin. Tirk mexlûqatikî wanî ne Yaw Rêzdar Qereylan got ya, got bav û kalê me digotin ker eger tirk bi ker jî bin wan sal nêvin wê hawakî bikin we bavê ne. Ji ber vê yekê gerek em tişta a em em siyasetê îro ez bawer dikim siyaset tê meşandin li bakur xwedê giravî pêvajo kerî çêbû çêbû çênebû bira Kurd wanî bifikirin. Dîsa min îro ser sosyal medya dît 4-5 hebû bişînin herin Kurdistanê karim bêjin Selma Irmak, ez karim bêjim rêz birêz Remzî Kartal, Osman Baydemir, dikî bû Balıken, İdris Balıken. Vana derdikevin ser me heyîn wek nûçe min pêşkêş nekir ez nakim jî. Heta gi nerin yanî wek asparakê jî me kare dedoqodî jî çêbi. Yanî hîn tişkî cidî jî tune yî. Dibin herin jî siyasetê bikin wir. Feqet ez ne ji siyaseta Tirka bawer dikim û ez ne ji Tirka bawer dikim. Tirk miletekî bêexlaq in. Miletekî me re baweriya xwe ba nîne. Miletekî ku karin te ji bona du qirûşa pera perçe. Me ne ew bûn. Waliyê wan, waliyê Wanê ya, waliyê wan, walî, walî. Walî ew Gulistan toxû moxû çi bû? Te dî çi kirin jê? Wija niha bi sedan ketinê. Kocaman emniyeta wan ji bo telefona wê jinikê şîfrayê mifrayê bişkenîn dewlet xistin dewrê. Rehma Xwedê lê be. Ez naxwazim xwe qala wê jî bikim. Çima? Dayika min tu lawê walî, tu kurd, ew tirk. Yanî tişkî ecayîb. Ez naxwazim qal bikim ji ber ez naxwazim hekî eşk biaxivim. Û gelek keçik û jinê kurda wanî. Bi tirkan bi rastî jî wanî ye. Neyse. Fakat tiştik heye ez dixwazim bêjim hûn jî bêjin. Hûn jî eyn wer bifikirin. Ji bona çi ye? Ev Tirk dibêjin ji me re tu mecbûrî bibi Tirk an jî tu hewceyî bi zimanê me biaxivî. Di cîhanê tişkî wanî çêbûye? Çîn milyar û 400 milyon e çar giskê gurî tu ew çi ne Uygur muygur wir in xweseriya wan heye xweseriya wan xweseriya wan Tirka heye zimanê wan e çanda wan e dibistanê wan e û û û û û ya vana bi rastî zulmê pirê dikin ya li hemû cîhanê ji xeynî Kurda kes nemaye. Du sed dewlet li cîhanê de yî têkevin Googleê, înter nekevin nehewcê hûn lê bigerin jî. Ewanî yapay zekayê bê chat her neyse chat TV kîjan milet bi zimanê xwe hîn naaxivin li cîhanê wê ji te tek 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 bêje. Ji xeynî Kurdan pê bin. Çima? Ji ber ku ev dijmin bêbext e. Nûçekê ez ê wer parve kim. Amerîka ji xulamê xwe Colan re gotiye ev qesedan dikevin nav we YPG, YPJ, qesede, SDG her neyse gerek bi edaletî be. Çawa bi edaletî? Yani wade têkev nav we nav we nabe bibe artêşa Sûrî, leşkerê Sûrî. Ew nûçe li vir e ez ê ber parve kim. Gotî gerek em bêjin em karin bêjin wek pêşmergê başûr. Yani tişkî wanî nêzîkî wê. Hûn zanîn Colanî çi gotî? Hîn bersiv nedaye Washington. Colanî gotî ez ê bi Tirka bişêwirim. Ez henek meneka nakim. Ev ne asperayî jî. Gotî ez ê bi Tirka bişêwirime. De îja were û bi van Tirka re li hev were. De îja were ji van Tirka hez bike. De îja were bi van Tirka re bibe entegrasyon. De îja were bi Tirka re bijî. Ya welleyîn bileyîn ev sazî û partî û van kesên me temsîl dike ya qet li dora xwe nanêrin qey van Tirka nas nakin. Bi rastî zoran bider ya. Binêr. Êrîşî Rojava dike. Hey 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 barbarno, hey kujerno, hey qatîlno, hey terorîstno. Ankara tu terorîsta yekemînî di cîhanê de ye. He? Tu çi davê ji van Kurdên Rojava? Tu çi ji van Kurdên Rojava dixwazî? Lê ne sûcê te ye Ankara. Sûcê me ye ku em Evîndarê we ne ku em hezkiriyê we ne, em ji we hez dikin, nizam çi bûye ji ez ew çi jê be nivişt mivişt kahat mahata jî bawer nakim ez bê tişkî wanî çêkirî. Ez bi we re najîm. Xwedê jî dayê jêr wek qedrî zana ez bi we re najîm, ez we nefretê dikim. Ez sibê û nîro êvarî dua dikim ku erdhejek di wan re çêbe hûn giş ser û bin bibin. Hûn giş di bin avê kevin, di bin erdê kevin. Hûn çi dixwazin ji Rojava? Colanê gotî ez ê bi wan re bişêwirim. Ya ew yek. Ez mecbûrî bûm ji zimanê te qirêj biaxivim. Ez mecbûrî kesik nabe naxwaze bibe Tirk. Oxlim ez mecbûr im bibim Tirk. Ez mecbûr im ji zimanê te dizok. He? Farsça, Fariza, zimanê Fariza, Ereba, û hinek Ewropî ji nav te zimanê te tune ye, tune ye. Tirk bi xwe tune ne, Tirk ne milet in. Hûn li dîroka xwe nanêrin. Li dîroka xwe binêrin. Heger Tirk milet we didîtin di cîkî de, di koşakê de, di pirtûkê de, di li cîkî we Tirk dîtin ez ê li vê lêbûna xwe ji we bixwazim. Turan hene. Tirk tune ne. Hûn miletekî bêexlaq in, hûn diz in, kujer in, hûn gangastêr in, terorîst in. Feqet ne sûcê we ye. Ne sûcê we ye. Ez tişkî didim, ez ê her ro bêjim. Her roz ê bêjim. Welleh û bileh. Saziya Kurdan ki Tirk tê de bin. Qurumê Kurdan ki Tirk tê de bixebitin. Ew minibisa ki a Kurdan bi û Tirk bajo. El wê wê otobêzê sar nayê. Teyara ki Tirk pîlot bi ema teyara Kurdan bi. Ez lê sar nayêm wê teyarê nafirim. Restoranta Kurdan ki Tirk tê de bişixulin. Ez narim wê restorantê nan naxwim. Ev veya gerek wanî bi. Ji ber çi baweriya min bi wan nayê. Baweriya mere baweriya te mar tê mar mar. Baweriya mere mar nayê. Dünya di çêne bûya tê ille bivit miletê min tê bivit ji miletê min û tê zimanê min bax. Tu divê divê kesekê li cem tiştekî kesî wan tune. Bo tenê Tirk li ser Kurdan mecbûrî dikin û em jî dibên ha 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 hi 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 kardeşim senin gibi kar sizin gibi kardeşiniz olmaz olsun. Kürt'e de söylüyorum. Kürt seni kardeş görüyorsa o Kürt'ü ben kınıyorum. Heh, ve ben de seni kardeş olarak kabul ediyorum. Senin gibi kardeş de olmaz olsun. İnsan babasının katiline kardeş der mi ya? İnsan Ülkenin toprağını, suyunu, çeşmesini, taşını, toprağını işgal etmiş, barbarlıkla zor etmiş, zorla el koymuş. Ben de kalkayım diyeyim ki Türk kardeşim. Çok mantıksız, akıl dışı. Em werin ser mesela Colanî. Li gora nûçeya, nûçe, nûçeya rojnama a e, Eltmodê. Ermodê nûçeha wiha weşandiye û bi xwendekarê xwe re parve kiriye. Dibêje nêviyê meha tirmexê yanî meha hefta di nêviyê wê de nêviyê meha tirmexê yedincî ayın ortasında. Çend kesê paya bilind ji Amerîka û çend kesê paya bilind ji tevgera terorîstên HTŞê an jî çend heb paya bilind ji rêveberiya terorîstê Colanî civînane li ku civiyane li Şamê civiyane. Çi yê mijara wan li Şamê? Ji bona çi civiyane li Şamê? Ji bona vê yekê mijar. Ev El Mondo, rojnama El Mondo dibêje, nek ez dibêjim. Mijara wan ez wer bêjim. Li Şamê civiyan. Nûçe wiha bela kiriye. ABD Amerîka ji Sûriye xwestiye. Sereke wê tevlî entegrasyonê bibe di nav di nav artêşa we de lê qismek wê serbixwe be. Yanî nav artêşa Sûrî ku wek hûn dibêjin. Ev ji Colanê re dibêjin ha. Yek. Nabe artêşa dewleta Sûrî. Her wiha wê bi taybetî xaka Rojava biparêze. Êge ev esas ev film çêkir ew ew bêexlaq û ew alçak Tom Baraq bû. Ez hêvîdar im qel melbê wî sekinî bi geber bibin. Ew êg ev film anî serê Kurdan Tom Baraq bû. Û gerek rewşa taybetî a sedekê hebe. Taybetî çi? Özel, privat, taybetî. Yanî wê nêviyê nêvî serbixwe be û gerek hûn di nava artêşa Sûrî de ew adîl bin, adîl bidin û bistînin. Yanî tu ne ê me yî, tu ne hûn nikarin ji Qesedê bêjin tu artêşa me yî, tu bin bandora me de yî, tu bin emrê me de yî. Na, Amerîka wer naxwaze. Ez ê werim çima Amerîka wê jî naxwaze, ez ê werim ser wê. Amerîka ne ku xwist evîndarê Kurda ye. Heta do Amerîka wek dî çi kir. Feqet, feqet heye, feqet. Pêk were, erê. Yanî entegre bi hawakî adîl gerek pêk were. Rêveberiya Şamê ji ev ji rêveberiya Şamê xwestiye Amerîka. Û ABD gotî tê cidî bigire. Yanî û li ser li ser bisekine. Belê Şam tiştê ku gotiye hîna jî bersiva Washington nedaye. Me got nêviyê Tirmexê 15 ro li wir. Îro çendê ma heştayê yanî gelek roj derbas bûne ne. Hîna jî bersiv nehatî danîn ji bona Amerîka. Hmm. Terorîst Colanî jî gotiye ez ê Tirkiye Tirkiye agahdar bikim ka bê Tirkiye çi dibêje. Ez timî dibêjim heta Tirk di Rojhilata Navîn de be tu hizûr mizûr nayê Rojhilata Navîn. Xwedê Teala qewetê û mecalê bide Hezretî Netanyahu, ez nabêjim Amerîka, Amerîka yana döner e, Hezretî Netanyahu ku ro ki werê bê çawa li Îranê kir wer li wan jî bike. Eyşala jî beriya ku ez an jiyan bibim ez bivînim wê rojê. Ji ber ku vana dîn û îman ji me stendine. Vana însanetî bi me re nehiştine. Vana bi rastî jî em hişê me çax bûye. Qala û niha miletkî bi esîl jî bûna. Ez ne esîl in jî. Ji Boşnaq in, Sirb in, nizam çi ne, Uygur in, Qazax in, Tirk bes tiştekî mexlûqet in, mexlûq mexlûq çi bûn jê ya? Mexlûte, mexlûte, e. Dedî mere genim û ceh û nok û nîska te jê vê mexlûte. Ay, werene. Û ji Amerîka re gotiye ez ê bi Tirkî bişêwirim, ez ê bipirsim û paş ez ê bersivê bidim. Hînê bersiv nedaye Washington. Ha. Daxwaziya bi Tirkê re bidim gotûbêj bikim. Yanî heta niha rêveberiya terorîst Colanî hînê bersiv nedaye Washington. Hûn karin bêjin ev çi jê tê yanî? Ev çima dibêjî ya Amerîka û yanî Colanî eceba ji çav derxist? Eceba Colanî Ew rola wî pêk anî wî di Amerîka de nema lazim e. Na. Ji Colanî li got tê rastî jî ev e. Problem jî ev e. Tê li hember Haşdî Şabî an jî Hîzbullahê Îranê. Tê têkev nava tekoşînê. Ji ber ku heta Hizbullahê ew şahê Heşba Şabî li wan dirave, rehetî ji Amerîka jî tune ye. Colanî xwest pêk bîne emrê Trump. Feqet wê têk biçe. Zane, zanî wê têk biçe. 1000% wê têk biçe. Li hember Heşdî Şebî şansa wan tune ye. Heger ne Tirk mir bû li hember YPG, YPJ şansa wan tune. Ne şervan in. Ew çapulcî mapulcî wanê paramilîter çapulcî mapulcî ne nizanin şer jî bikin. Ez wek tişkî bêjim ez ya ne 10 salî bûm ez bawer dikim. Xwe 11 salî ez em ji Mêrdîn derketin. Ez li ser hespê sar kirim û em şandim binya xetê. Bi ne 50 salî hebû, 50 sal hebû. Xwe li, li hember çar olçek genim ez çûbûm. Îca dema ez çûbûm mala apê xwe, em werin nizam navê esker navê polîsa çi lê dikirin li wir. Ez ketim hundir du hevatin goka vî zarokî bînin got ji Tirkiye hatî. Aman zeman neyse apê min ket dewrê mala wî ava rehma Xwedê lê apê ez xelas kirim. Got zarok hatî mîvanê min. Apê min jê pirsî got çawa zanîbû ke ev ya ji Tirkiye hatiye? Zanî gotin çi? Got dema viya dimeşiya nigê xwe bilind dikir. Yanî ew welatê me kevin mevin in ya dema tu dimeşî tu nigê xwe bilind dikir. Ev erebê bila dost û hevalê ereb bibexşînin. Ev erebê qûn bi genî nigê xwe bi erdê dixin çerxin çerxin. Yanî dikişkişînin dibe xiş xiş. Ji xwe terlik melik nigê wan de ne. Yanî vana bi rastî jî ne şervan in. Feqet ev dewleta bêbext, ev dewleta tirkan pişta wan e, ji ber ku kurd dayika xwe nebînin, a wanî li me dike. Mixabin em jî niha dixwazin biratiya wan bikin, da Tirkiye bikin demokrasî, lê tu kûçikê çiqwa biqusîne, biqusîne kûçik nabitaşî. Tu çi bike ji tu tirk tu carî di serê wan de kengî we tirk bibin demokrat ez wer bêjim. Piştî 50 60 salê de ev van çend heb qirnê biteqizin bimirin Wê çaxê dibe heya wanî çê nabe. Lê em jî pişt mixabin baweriya xwe ji wan tînin, pişta xwe ji wan girê didin û ji wan hez jî dikin. Ev jî qederek me yê rezîl e. Ez son dixwim bi sonda Kurdistanê Tirk nebûyî miletek meriv ji wan hez bikin. Ji ber ku min pir min bi wan re dayî stendî ya ez bi wan re xebitî min bi sala Ez bi ê herî qiral xebitîm. Dek, dolab, derew, nizanim wê çawa te bixapîne. Hûn jî dizanin. Neyse. Di vir de tamam. Colanî bersiva Trump dabû ji bo wê nikaribe li hember Haçi Şabî şer bike. Trump wê çer bike, Trump genê gerek benê wî bikişîne. Me gotiye ya Trump gotiye Trump kakuyê Trump efendî ez çi bêjim tê ez çi bêjim divê tu bike. An jî benê te dikişînim. Ji Colanê digotiye. Ji ber ku êgê ew aliyê ser hukm ew e, ne bi îre ew bê îrade yanê Colanî bê îrade ye. Yahut da Colanî 10 milyon dolar terorîst diyarî li ser serê wî bû ama îro di nav di Qesra Spî diaxife, di derê navnetewî, dewletê navnetewî bû xwedî qerewat û xwedî kariyêr û xwedî şexsiyet. Kê kir xwedî şexsiyet? Yanî min bibexşînin ez lêbûna xwe ji dixwazim, ez lêbûna xwe ji dixwazim heger axakî gund fahîşek di gund de be û her kes bi çavê xerab lê binêre, lê axa jê bêje Ev jinik hûn rok de gotinek ne gotinek ne baş heqaretê lê bikin na her kes wê ji wê jinkê de î dizanî bê ji çi xanim û xatûn xanim û xatûn çima axa emr kiriye ev ayne wê terorîst bû Trump got wer ji te birim Şamê ji terorîstiyê bû bey efendî qirawatlî bey efendî di vê navberê de Ez bawer dikim Sözcü televîzyon gotibû qiravatli terorîst çi dibêjin wanê rutik rutik dibêjin. Gotibû qiravatli terorîst ji vî colanê re rutikê ceza dabû wî qenalê. Ceza dayiyê. Yani terorîstê xelkê jî îdim qîmet in. Ama ji bo min heya ez bijîm. Ev colanî ji bo min terorîst. Kujerê terorîst. Peki. Wekî de hûn karin bêjin qedrî zana madem ki li Colanî wanî tamam. Lê 129 milyon dolar çima da Kurda? Xêr e. Amerîka tu carî teyrê xwe Teyr. Teyrê xwe di mijê de berra nade. Heger menfaeta wî tune be nake. Anha biryar li Erbîlê wê bê danîn. Ne li Qendîlê, ne li Kobanê, ne li der, ne li derê. Binêr ez du kevra ji Erbîlê jî li ser hev nakim. Hûn dizanin jî dema şaşitiyê wan çêbe ez çavê wan derdixim. Ez ji wer bêjim. Ez hunermend dikim, serbixwe me her wek her nivîskarekî netewa, wek hunermendekî netewa, wek şaîrekî netewa em ê rexnê wan bikin û em ê li hember wan jî rêzdar bin. Çima biryar wê li Erbîlê bê dan? An jî çima Erbîl? Ji ber ku Erbîl û Silêmaniyê her wiha Rojhilat, Pak, Pejak û ewanê di û her wiha Rojava. Vana hemû wê Amerîka wan bikin artêşek yekemîn a Kurda. Û gerek were bijî. Ha û wê rêçê dîni ber wan. Bi ya min bi gerek tu sazî û partiyê Kurda nevêjin na. Ji ber çi? Tu cara heya hûn bedelê nedin, hûn li hember Îran û Tirka û Ereba şer nekin kes sik tiştekî nadin we. Rêya sêyemîn, wa Îranin toprax bitunê heta hûn wer bêjin hûn ê malê xwe xelas bûn, hûn ê xelas bibin. Binê we tiştî nekirî her ro bomba bi ser we de barînin, dronin, îhanin. Bi taybetî li Erbîlê. Û her wiha li ser ew cêgê pêşmergê komalê lê dimînin û wanî. Ji xwe her ro Îran êrîşê tîne. Ev pere jî ji bo wî hawî. Amerîka hiqûs pere û bide Kurda ji ber ku ne Trump ne bi xêra xwe jî dike. Ji ber ku qewata Kurda di Rojhilata Navîn de belî ye. Heger Tirk li dijî derkevin wê Tirka ji çavê xwe derxin. Bawer bike di vê navberê de ez ê wê jî wer nûçe parve bikim. Çavê Tirka rohnî be. Mizgînê xweşikî delal. Ev 35 gotî Tirka gwêrewa xwe wezîfa xwe nanî jî em nadin wan. Amerîka gotî destê min di nûçeyê wan heye. Ez ê wer parve bikim. Çi qa kesê li dijî Tirka gotineke jî bêje li dijî Tirka be ez xwe dikim xulama wî. Ez xulamê wî. Hûn çi difikirin? Heger hûn ji min bipirsin gerek Kurd bersiva Amerîkî û Îsraîl bi erênî bidin. Ji ber ku Elman dibêjin Elman zo oder zo. Böyle ya da şöyle. Kurd dibêjin Wanî an jî Wanî. Wê hey Îran wenda bike. Wê hey Îran wenda bike. Madema wê Îran wenda bike û bêteraf jî tu nikare bêteraf bimînî. Na. Tu bêteraf nabî. Ez di wê baweriyê de me wê di hundir çend roja de zelal bibe ev texmînê min in. Yanî min ji kesekî nebihîstî. Mesela Colanî û Şamê û civîna Washington ew rast e û rojnama El Mordor nivîsandiye. Ama mesela Rojhilat û Kurda û li Erbîlê ez di wê bawerê de me texmînek min e ez wê texmînê pêk tînim. Wekî li ka ez were çi par vekim. Îro kêfa min cî ji ber ji her hêlê de nûçeyê pozîtîf hatine bi tenê Bakur min xemgîn dike ez wan rastî bêjim. Min nizanîbû û hîn jî ez bawer nakim. Hixwe em evîndarê Tirkan in. Min qet nediket bi fikre û ramana min. Qet min bawer nedikir. Em ê rok ha hûn ê bêjin ya û qet dizana tu çi dixwazî? Aşitîk bira çêbe. Bro, bira aşitî. Ez hinek min şaş fam dikin. Ez ne dijî aşitiyê min kî. Eybî çawa ez li dijî ez hunermend dikim ya ez çawa dijî aşitiyê bim? Ev pêvajo ne wek hebî ye. Ne wek hebî. Na tişt tune. Ez wê dibêjim. Û ew mesela çerçeveyê em ê ronî bikin, em ê agahdar bikin, em ê bêjin bi tenê demê kar dikin. Bi tenê dem bira çêbibin xeber ji bona wan. Ma bixwazin roja roj nikarin bê di vê çerçeveyê de ev bira nivîsandî, ev nivîsandî, ev nivîsandî. Û normal mesela stato serok jî êk ez bawer dikim 30 salî ye. 25 sala ye ez baş nizanim me naxwazim di vî îşî de. Pasportiyê bikim. Ez bawer dikim 25 sal êk radizê ew hêviya mafê wî hêviyê ji xwe derdikeve. Lê Önder Öcalan ji ber ku siyasî yê serokê partîkê yê ew binpê dike heqê wî mafê wî tê binpêkirin. Ew wan kesê ku 30 salî radiketin di zindan wan beradan ne ji xêra xwe wan beradidin ji ber ku mafê wan e. Dîsa jî du sal, sê sal, salek zêde kura vana heya. Kurdê welat bi ro û bi şev. Ez dexlê namûsa ewî kesê welatperwer ku bi nimêj dike, dîndar û olperest e. Ema welatperwer e jî. Ji bo nimêja wî jî ji bo welatperwerê jî can bi qurban be. Taca serê min. Ricak min ji we heye. We hey selawat dikişand nebêjin Allahumma salli ala seyyidina Allahumma salli ala seyyidina Allahumma salli ala seyyidina. Ew ne selawat. Bêjî ya Rebî tu belakê bi Tirka dî, ya Rebî tu belakê bi Tirka dî, ya Rebî tu belakê bi Tirka dî, ya Rebî vê van selawata bixwînin kuro. Ji bîr nekin Koçgirê, Zîlan, Sîwas, Çorû, Roboskî, Cizre, Şirnax, Hewara Xwedê. Hûn çawa ji bîra dikin ya? Hê? Piçik bila vira we bişewit. Aha. Amerîka ji ber ku Tirkiye şertê girtina şertê girtina ka ez bînim ekran. Ha wala ekranê. Girtina F 35 bi cih neaniyê nikare van teyara bigire. Wezareta der Derve ya Amerîka fermî ragihand ku fermî ragihand ku Tirkiye Tirkiye hîn şertê qanûnî yên vegera bernamaya F 35 a pêk naniye. Ji ber vê yekê em F 35 a nikarin bidin Tirkiyê. Tarararam! Ox! Solî digot çi? Digot ox! Niha ez niha ez wanî li dijî Tirkiye niha sibê disim wê dost û hevalê min î ke em niha dibên bira em birê hev dixwazin em birê hev bin ya. Yani çözümê çêbibin. Ez dizim ya sibê du sibe wala êrîşî min bikin. Hûn dibêjin çi? Mesela min û savcî Seyhan di. Kuro min binê vîdeo nerî. Ez we enavî wî qet nabêjim. Li basê li rûdinî. Ê herî welatperwer, ê herî welatparêz, ê ku di zîndana dimayî, ez navî wî bêjim hûn ê nevî we jî wî nas bikin. Yani tê naskirin bi bi sebeba hinka tê naskirin. Nek ew şexsê wî tê naskirin, bi sebeba hinka, bi sebeba malbata xwe tê naskirin. Kuro li binê li binê vîdeoya qaşo yanî savîseyan gotin Qedî Zalan û heqaretî li binê vîdeoyê hemû Kurd bûn êk xeber ji min dan. Ya min ji wiyar got kuro min got hela tamam varê dikin la la ne tu min nas dikin la ne em welatperwer in. Yanî bira kes acayîb nebe sib du sibe re hinî derkevin bê tu çi dixwazî ji Tirka qet şaş nebe ez ji wer bêjim. Ez ê wê çaxê jî bikenim bêguman. Ji ber ji ber vê yekê nikare dîsê bibe beşdarî bernama F 35 a bibe. Gulê hoy nar hoy nar hoy narê rindê min çavê belek xwarê Gulê hoy nar hoy nar hoy narê rindê hoy nar hoy Çixwaz dixwazim strana bêjim. Ev ev daxuyanî demekê de hat ku di meha dawî de hinek nîşaniyên germbûna têkiliya Tirkiye û Amerîka derketibûn holê lê dîsê dan û stendina wan bûn lîmonî, cemidî wek berfa li ser sîpanê Xelatê cemidî. Dostum Trump gitti gelmedi. Erdoğan iyi bir liderdir. Akıllı bir liderdir. Dostumdur. Ne diyorsam onu yapıyor. O da kalktı ortada. Yani Ankara o NATO'nun çıkan NATO'da ew daxuyaniya NATO, civîna NATO mal Ankara. Dîsê piştê xwe xurandin çûn. Lê Wezareta Derve di nameya xwe de diyar kir ku qanûnên heyî hîn jî li cihê xwe ne û şertê wan divê bêne bi cî anîn. Îcarê em bêjin Em bêj. Binêre li Kurdistanê li Mêrdîn. Wellehî belkî min 100 carî pêk anî min bi xwe. 100 carî min pêk aniye. Me mirîşk zer dikir mirîşk. Û me serê wê dixist awanî bin baskê wê. Û me mirîşkê digot me digot vî alî te bahr wî alî te bahr tu xwe tev bide tê bahrê keve. Bawer bike û te mirîşk beranda. Serê wê bin çengê wê de bû, baskê wê de bû, te xwe tev neda mirîşkê. Bûye wek mesela Ankara. Heger nikare xwe ji wê ew se çarsedî xelas bike, nikare bide Rûsya ji xwe Rûsya mesela gemiya wan jî 30 40 50 personel gemiyê jî bi tê dikuştin dopê li Osadayê gemî a Tirka bû, a Swîr bû, fermî bû, erê a Swîla bû, a medeniya bû. Lê çek, bomba, çek, silah dibir ji Ukrayna re, îstixbarata Rûsya ew jî qewetî di wir de gemî bin av kirin, ew xwe personel kuştin û Wellehî nûçeyê dinivîsî nek ez dibêjim. Nûçeyê dinivîsî. Go Putin qelema pênewsa Erdogan şikenandî. Ez derewkarê wê nûçeyê me. Bi şeref û bi namûs. Çiqwa rast e çiqwa derew e em nizanin. Feqet hemû dewlet heger dibi mesele bi mesela berjewendiyê wan dibêjî ya ava diherike disekine. Ji ber wê yekê anha ew F 35 çûn Gezmaxê. Çûn seyranê wê çend çend mehkî çend salkî ji xwe re bigerin. Lê derdê me ne F 35 ê, derdê me ne Tirkiyeyê ne nizan. Derdê me Kurd û Kurdistanî gerek em êdî bi aqil bibin. Em bi aqil bibin, em ji xwe re artêşik netewî çêbikin. Do min got dixwazim dubare bêjim. Di Rojhilata Navîn de şêx û mîr û beg û û nizam ew axayê petrolê ereba ji xwe re artêşa çêdikin, ji xwe re ordiya çêdikin, çeka dikirin, çeka tebarek dikin û kurdê min çeka datînin hawara Xwedê. Çeka datînin. Kuro te te xêr lawo. Kuro rojhilata navê bi xêra çeka xwe ser piyay lawo. Bi çeka te tune bi wê wê teneka li pê we girê bidin teneka. Hûn giş dizanin. Roza te çek danî wê teneka bi tev girê din. Ez nizanim yani ev van kesê serok û rêberê van vanê didigo em zanan em siyaset nizan ku ne ez nizanim. Bi gotinik MHP baweriya xwe anîn wê bi xir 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 em hatin selam aleykum. Hoş geldiniz. Hûn wek em dibêjin hûn çêbûn. Hûn hatin ser fikr û ramana me. Wê dewleta Tirk wer bêje. Hûn bi aqil bûn. Kurdistan kuracaktır he? Heger wer nebêjin di qurçika de di oda de ez ne tişt dikim. Aynı wan zixtar wan. Yine sen benim insafıma kaldın. Hatırlarsın sen dağdan nara atıyordun. Ben sana demedim mi devlet büyüktür. Ben sana demedim devletten karşı gelmez. Sen ne yaptın? Silahı aldın dağa çıktın. Wê çaxê tu bixwazî tu nema karî vegere. Xelas vana bîn ber çavê xwe. Vana bîn ber bîra xwe. Ez nabêjim bira kuro aşitî çi dibî bira silaha te jî. Ma tu mecbûrê silahê dînî ya. Tu karî bêje ez garantiyê didim te ez û silaha xwe û ji niha de dibêje. Dewleta Tirk televizyonê wan dibêje. Ez her roj dibêjim îde ez hingî zola min der. Dibêje gerek Qendîl aylarca televizyonê wan dibêje. Aylarca MİT'in, istihbaratın, ordunun, Milli Savunma Bakanı'nın denetiminde denilecek, temizlenecek, de, o dereler, o levalar, o şikefter, o mağaralar hepsi tertemiz olacak. Bir tane kimse kalmayacak. O zaman da yerle, oranın yerine bilmem temel kameraları, bilmem orduyu, bilmem peşmergeleri, bilmem onlara bağlı o çete mete parça oraya yerleştirecek. Sen o zaman oraya milyar da versen daha orayı ele geçiremezsin. Ey Kandil'in yetkilileri. Ama ben bu ufacık aklımla söylüyorum. Ufacık zekamla söylüyorum. Zaten ciddiye alsanız öyle olmazdı. Bizi ciddiye de almıyorsunuz. Vallahi billahi pişman olacaksınız. Bi doza Kurd û Kurdistanê hûn ê poşman bibin. Hûn ê poşman bin. Roja çek ji destê we danîn wek marê wek miriyekî serê we li qebrê qûça çi jê wek miriyek serê wî li qûçê keve. Ev te dî kevikî dîtine ber serê me nebiya. Dibe Xwedê giravî dema te dispêrin qebristanê û çend heb te dî ax maxê tavênin ser te wedê herkes dizîvire Xwedê giravî tu jî radibe dixwaze bi wan were serê te dibe teq li kevirê berî serê te dikeve li tirbê ew qûça te way tu dibê ê mirî ez im. Heger çend heb zana an jî nizanim çawa bêjim li min godarî dikin bira van gotinên cahilkî wek min nezanikî wek min yekî wek min gundî feqîr ez sas pê ji tişkî jî fam nakim. Ez bi tenê sazê xwe fam dikim. Bira van gotinên min piçkî şîrove bike. Piçkî şîrove bike. Bi doza welat hûn bixwazin jî nexwazin jî hûn nema karin têkevin Qendîlê. Û bi şeref eyn wê van gotinan min bêjin. Ha? Daxa kî dersin he? Belkî ew serok merokê dewlet mewletê nebêjin ez wana nabêjim. Te dî polîtîk. Feqet normal Tirk, normal eskerkî kom biçilêk la ya. Ha? Hani Kurdistan kuracaktın? Kurdun ha? Gel hele be gel. De îca ez naxwazim bifikirim. Vê senaryoyê ez naxwazim bifikirim. Binerin wan generala, komutana, wan ê mezin, gerîla, wan qehremana herin li hember yekî Tirk ew wan bikin. Ya ez naxwazim bînim bîra xwe jî. Neyse. Ez hêvîdar im. Ha ez ne li dijî ez bawer dikim ez xweşik xwe îfade nakim. Ne ki ez li dijî aştiyê me, li dijî ez jî dixwazim em û cîranê me hebin, bira xwe ben pebin. Lê bira tişkî jî destê mexin. A ev çi bêjim? 100 lîrayê me heye, 100 lîre. Kardeşim 95 ji min re, 5 ji bira ji te re. 94 ji min re, bira 6 ji te re. Not û nizam amanî dîsê dibe. Kuro 100 lîreyê me heye, ew seda jî dibe ê min. A demî jî tê li hember min jî rêzdar be. Ev ya te min jî hûn bê çi ji min re bêjin bêjin. Demokratîk cumhuriyet xelas. Ne rastî. Van Kurdan nanê xwe bi çi xwe nanê xwe nan û penîr bi çi xwarin ez van jî nizanim. Zora min gelek zora min der. Neyse. Her ro em van çika parve dikin li hember hevdû. Hêvîdarim di qezaya li ser rêya Dêra Zorê û Şamê de 35 kes mirin. Awaniha îja rast mirin. Hinekê bêjin qet zana çiqas kêfa te tê ulan tê jî sib sib bimirin. Heta ez berê ez ê vê kêfê bijîm. Xelas. Wallahî kêfa me hat, billahî kêfa me hat. Tellahî kêfa me hat. Dijminê Kurda, dijminê min ez hêvîdar im hemû aqîbetê wanî bijîn. Ev Ereb e, ev Fariz e, ev Tirk e, ev Elman e, ev Amerîka e, êk zulm li min kiriye ez hêvîdar im Xwedê jî vê zulma zulmî li wan bike. Êk êk ez zulm kir û îşkence li min kir ez hêvîdar im Xwedê Teala jî edaleta xwe îlahî bi kar bîne zulmê li wan bike. Ez di wê baweriyê de me. Hûn ji min çi dibêjin bêjin. Ez wanî dibêjim. Ez wanî difikirim ya ew fikra min e. Fikra min e. Niha wek hinek ez bihîzim, hinek dibêjin ya bu qedî zana nasıl bir adam ya. Ölüme sevinir mi? Sevinir. Ölüme sevinmiyorsa heger kêfa te ji mirinê re ye, wê çaxê bila şer jî tune be. Çima bi sala em li hember hevdu taq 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 ew min dikuje ez wî dikujim ew min wê çaxê ew jî mirin e. Feqet vê carê me ew nekuşt, hê Xwedê Teala kuşt. Dîsê wê kêfa min bê. Mesele ev. Mesele ev kekê min. Lê ez û hevala Anuqus nakevin serê hev de nizanim çima ez bêjim. Di qezaya li ser rêya Dêrazor û Şamê de 35 kes mirin. Wezareta Tenduristiya ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ragihand ku di encamê qezaya trafîkê ya li ser rêya Dêrazor û Şamê de 35 kes mirin û 30 kes jî birîndar bûye. Gulê hoy nar hoy nar hoy narê rindê hoy nar hoy nar hoy em nizanim birîzimî 30 kes jî birîndar e. Wey mala min. Îro li serê rêya li ser rêya navbera Dêra Zorê û Şamê îro li vê sibê li nêzî Humsê du otobus li hev ketin û qeza pir mezin derbas kir. Di vê qezayê de 35 kes mirin û 30 kes jî birîndar bûn. Hikûmeta demkî ya Sûriyê Necîb Nasam ragihand ku di encamê qezayê de 35 kes mirin, 30 kes jî birîndar bû, bûne derbarê sedema qezayê de hatî niha tu daxuyanî tune. Yanî ji bo çi qeza çêbûye, ji bo çi alkolî ne vexwe yanî sedemê digerin ku belkî belkî yek belkî ehliyetê wan jî tune ku ew de Sûriyeyê ye. Ehliyet, trafîk, bala trafîk mirafîkê çi çi trafîkê fam dikin. Yanî bala kerin ya Arebe bajo, siyare bajo, ya şebab, o şebab. Ji ber wê yekê her bijî Xweda qey me, her bijî Rebbe alemê îlahat, ez ya edaleta te îlahî bawer dikim. Li Sûriyê pênc kes hatin kuştin. Li Sûriyê pênc kes, do jî min gotibû neh kes bûn, çi bûn min gotibû hatin kuştin. Îro jî pênc kes hatine kuştin. Di vê naberê de ez bi kurdî ez zû diaxivim, ez dereng diaxivim, ez dixwazim hûn rexneyê we jî hebin ji bo ku em hevdu fam bikin. Bila kurdî paqij jî em bi kar bînin. Nek hema ez li gora xwe biaxivim. Bila rexneyê we jî hebe, bêqedr bizana wanî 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 hema nebe ji li ji min li çepka nexin. Bila rexneyê we jî hebe, xwe de ji we razî. Kêfa min cî ez wer bêjim. Hûn îro çi ji min bêjin hûn kêfa min cî. Bawer bike. Kuro do ez eceyîb xerab bûm yaw. 24ê tirmehê ji ber bûyerên cuda pênc kes Sûriyeya hatin kuştin. Yaw tirmeh meha hefta meha heştayê xwe de ji we razî. Çavdariyê mafê mirova yê Sûriye hurgiliyan hurguliyên wan bûyeran diyar kir. Li gor çavderiya cenazê zarokê piştî 20 rojan piştî 20 rojan ji wendabûna li Qûndewarê Rojhilatê Dêra Zorê hatibû dîtin. Li bajarê Enthaltê yê gundewarê Şamê dema xortkî bombeyek destan bi xeletî teqand ew jî hat kuştin. Di xortê du xortên berê endamê îstixbarata leşkerî ya rejîma. Berê berê bûn yanî a Seddam Esad bûn endamê bûn li bajarê El Salamayê dereya hatine kuştin ewana 100% ji hêla tevgera terorîsta HTŞ û terorîst Colanî hatî kuştin ji ber berê endamê îstixbarata Esad bû. Kurik li gundê Safyan yê parêzgeha Reqayê jî ber bi teqîna bermahiya mayînikê hat kuştin. Ew jî mayîn pê teqiyaye, ew jî mirî ye. Wekî li ez ê were çi par vekim em nizanim ka ez binêrim bi jî binêrim. Belê me ev jî war bar kirê. Dema gel xazî ro dixebitî. Îja li du ciya li sê ciya me bername çêdikir yanî li cî her cîkî jî saetek bû saetê nêvî min bername çêdikir îja min saeta xwe dinert ke ez bigihêjim bernama di. Îja saeta min hema dihat nedat ê ê dabriqa li paş min digot tak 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 yanî saet hat ha tak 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 ew jî îşareta min û wî bû. Yanî ne bû bû gota qedrê zana saet diçe bû te dî wanî ji ber ku ew min jê digot saeta min giha wer îşaretê bid min. Îja ev jî niha mesela min e saet benda saeta xwe min wala saeta min ma 5 deqê min ez dev ji we berdim. Şêx Zeîd li vir e Şêx Seîd Şêx Zekî pardon. Şêx Zekî nema îdir welehîn nizanim. Bi vê wesîlê ez hatim dawiya bernama xwe. Ez silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêş we dikim. Mala we hezar hezar carî ava be û mervantî, dostanî, biratî, hevaltî mafê we hûn her bijîn. Bi rastî jî ez bi dîtina we jî kêfxweş im û bi hevaltiya we jî kêfxweş im û her wiha Ez ê bi klîpkî xatirê xwe ji we bixwazim. Min niza klîpek anî niza çi klîp e ez binêrim. Bimîn xêr û xweşiyê di silav rêz û hurmet. Evîndarim dil şikestîne Yara delal tu dizanî Evîndarim dil şikestîne Yara delal tu dizanî Dîsa ji te bihêvî me Yara delal tu dizanî Dîsa ji te bihêvî me Yara delal tu dizanî Dizanî tu dizanî Yara delal tu dizanî Tu dizanî tu dizanî Yara delal tu dizanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî. Min dilê xwe bi rastî da te Min tu dizanî bû wek xwe Min dilê xwe bi rastî da te Min tu dizanî bû wek xwe Kan û soz û peymana te Yarê dîsa tu dizanî Kanî soz û peymana te Yarê dîsa tu dizanî Dizanî tu dizanî Yara delal tu dizanî. Tu. dizanî tu dizanî Yara delal tu dizanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî. Tu li ba min pir hêja bû di ser hemû tişta rabû Tu li ba min pir hêja bû di ser hemû tişta rabû Xwişk û bira dê û bav û yare dîsa tu dizanî Xwişk û bira dê û bav û yara delal tu dizanî Tu dizanî tu dizanî yara delal tu dizanî Tu dizanî tu dizanî yara delal tu dizanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî Sala berê tu ya min bû Îsal ji mir bû biyanî.